Silav û rêz ji bo we hemiya û em yanî bi giştî derbarê rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî û mesela Sûrî pirsgirêka Sûrî bi giştî em dixwazin di bi şiklekî konkret bînin ser ziman û êrişên ku vê dawiyê li ser herêma me çêdibe, li ser gelê me çêdibin em dixwazin bi ser van mijara rawestin. Dizanin par yanî di heyva Adarê de Îtîfaqa Dehê Adar navber me û hikûmeta Şamê de hat lidarxistin. Di çerçeva vê îtîfaqê de gelek car me dixwast ku em hevdîtinan bikin ji bo pêkanîndina vê îtîfaqê. Me xwast bi rastî em yanî ji bo destpêkeke nû di hundirê Sûrî de dest pê bikin. Hewldanên me gelek çêbûn. Lê mixabin di aliyê Şamê de bersîvdayîn tune bû. Gelek çend carên hevdîtinê me hatin kirin, ew hevdîtin jî di bin dextê navdewletî de bi taybet di serî de Amerîka rolek leyîst ji bo ku van hevdîtina werin kirin. Lê di hundir hevdîtinan de jî yanî rêbazên ê ku çawa xal bi xal va îtîfaqa were nîqaşkirin û bikaribin hêlî pratîk çawa pêk were li ser çi prensîba em li hev di bikin. Di vê mijarê de jî yanî her astengî derketin û aliyê hikûmetê ev astengî derketin. Û di vê çerçevê de em ez dikarim bêjim ku berpirsiyariya mezin ê nepêkanîndina îtîfaqa dehê Adarê terefê hikûmetê bû, ne terefê me bû. Her wiha di derbarî Şêx Meqsûd de heta berî îtîfaqa Adarê li Nîsanê îtîfaqek me hat li darxistin. Di hundirê Heleb de ji bo ku Şêx Meqsûd wek Şêx Meqsûd Eşrefiyê du taxên ku di dema rejîmê de yanî her di çembereke bi salên di demdirêj di nava çemberekî giran de bû, di hêlî aborî de, di hêlî însanî de, di hemî aliyan de di nava çembereke giran de bû. Me hêvî kir ku bi rastî piştî desthilat hat guhertin, yanî ew tax hinekî nefes bigirin, hinekî daha karibin yanî bi bajêr re bibin yek. Di vî warî de jî pirsgirêk derketin. Îtîfaqa yekê Nîsanê hat kirin ji bo ku em karibin demcekî çêbikin. Yanî navber saziyên rêxistinbûyîna hundirê taxê de heye, hêlê ewlekariyê de bi rêvebiriya Helebê re em çawa karibin tekamulekî bidin çêkirin, yanî hevdu temamkirinek çêbibe. Di vî warî de jî ew îtîfaqa yekê Nîsanê hat lidarxistin par. Piştî wê du sê cara civîn hatin kirin. Di çerçeva van civînan de yanî me ji bo ku em çawa pêk bînin evaya nîqaşê wê çêbûn lê di warî pratîk de gelek astengî derketin. Ev astengî jî zihniyeta a rêvebiriya Heleb bû. Yê ku bi rastî yanî di hêlê teşerukî de yanî bi hev re rêvebirin de zêdetir tekalî û her tiştek bin desthilata xwe de girtin û heta mijarê ewlekariyê bîle bi şêwazekî ku bi tena xwe vê meselê bi rê ve bibe rewşên wiha jî derketin. Li ser haciza gelek car xurûqat çêbûn yanî întîhakatên ê ku yanî dibê sebebê nakokî û dibê sebebê pirsgirêka derketin ortê. Û herî dawî me ew kir carekî dî yanî nîqaş werin kirin ji bo ku yekê Nîsan em têxin rojevê wê îtîfaqa çawa pêk were. Feqat aliyê hikûmetê de yan rêvebiriya Heleb de ji ber ew mantiq hebû ku pêwîst e bi temamî were teslîmkirin û bi rastî aliyê me de jî di hêlî ewlekariyê ewlekariya gel de Yani evên ku yani hatine tevlî artêşê bûne dibêjin em tevlî artêşê bûne baweriyeke bi wana tune bû. Ji bo vê jî yani çerçevakî ku xelkê herêmê bi xwe jî karibin xwe biparêzin û di nava saziya ewlekariyê de bi rengekî fermî werin tescîlkirin, navê wan hebin, hevdu temam bikin. Di wê çerçevê de nêrînek hebû lê di aliyê ew de nehat qebûlkirin. Yani aliyê Şamê de nehat qebûlkirin. Ji bo vê jî hedesên herî dawî ev şerê vê dawî ji ku derê dest pê bû? Di dîmenan de di ragihandinê de gelek hat gotin ku işte. Sankî her tim asayîş ew ya ew kiriye, yanî problem derxistiye. Lê bi rastî va fasîlên ê ku di nava yanî dibêjin em tevlî artêşê bûne, wan aliyê xwe de gelek întîhakat kirin û gelek car wana avêtin xelkê sivîl. Carek, du car, sê car her qeyîb çêbûn, carê du kes, carê sê kes jiyana xwe ji dest dan, birîndarî çêbû. Û ev ya bi xwe re krîzek roj bi rojê mezin kir. Me hêzê Qesedê ji ew ê ku esas Qesedê li Helebê tune bû. Yekîneyên Parastinê Gel bûn. Yekîneyên Parastinê Gel di çerçeva Îtîfaqa Nîsarê de ji wê derê me derxistin. Ev ya wek gavekî pratîk bû. Lê her daîm wek sankî ev hêz ji vê derê nehatiye kişandin, bi vê şêwazî dîmenek xwastin bidin derva raya giştî de. Û li ser vê esasî êriş dest pê kir. Êrişa ku dest pê kir bi zêdeyî 80 tank tax hemî kirin çemberê. Her wiha bi hêjmareke mezin ji endamên ê firqên ê ku tevlî sozde dibêjin tevlî artêşê bûne ji aliyê wan de êrişeke pir mezin çêbû. Di hundirê taxê de yanî xelkê herêmê xwestin xwe biparêzin bi hêzê asayîşê, bi sîlehê sivik û her wiha bi hêjmareke kêm di hundirê taxê de xwestin xwe biparêzin bi rastiyê û rojên destpêkê me xwest em car din hewldanê me yê lihevkirinê çêbûn. Yanî em pirsgirêka ne bi şer bi aşîtiyê em karibin çareser bikin. Feqet van hewldana jî têk çûn. Li ser vê esasî êrişeke hovana li ser taxê çêbûn. Di encamê va êrişa de yanî ji yanî ji dîroka 6 heta 10 di hundirê çar roja de hêjmareke wendahiyên me çêbûn. Û li ser vî esasî bi di encamê êrişên hovana de 47 kesa jiyana xwe ji dest dan, 133 birîndar çêbûn. Hêjmara wendahiya heta bi niha hîn bi rastî nehatiye derxistin, hêjmareke pir zêde di ortê de heye. Di hundirê va êrîşan de sîlehê giran hatin bikaranîn, tank, top, her wiha bi drona, bi lêdaneke pir zêde bi drona hatin kirin û bi hêjmareke pir zêde leşker şandin. Ev kesên ku hatine şandin jî ji hê Ev kesên ku hatine şandin jî ji hêlê firqe ne, yanî nav lê hatine kirin firqe. Firqa 60, firqa 72, firqa 86, firqa 62. Ev firqe hinek ji wana ê Emşat in, Hemzat in û her wiha di dawiyê de ê Heteşê hatin, yanî firqê fermî ê Heteşê hatin tevlî ew ê bûn, tevlî van êrîşa bûn. Û di van êrîşa de întîhakatên pir mezin hatin kirin. Kesên sivîl ê ku jiyana xwe ji dest dane, yanî dîmen hene ez dixwazim li ber çapemenî ji par ve bikim. A eva zarokek e, jiyana xwe ji dest daye, eva tenê nimûne ez wisa dibêjim. Ema sivîlên ku jiyana xwe ji dest dan me hêjmara wana da. Întîhakat lîskandina bi cesedê ê ku jiyana xwe ji dest dane dîmenên bi êş in. Carek dî lê ez dixwazim parve bikim li ber kemîrê. Evaya yekî ku ava wexta ku esîr di destê wan de ye û ev jî dîmena ku dilê wî hatiye derxistin. Mixabin. Êrişên bi vê şêwazî ne. Her wiha ez dikarim bêjim yanî ê ku di hundir ew ê de cihê xwe girtine firqên ê ku yanî kesên ê ku di nava va şera de cih girtine DAIŞî tê de henin. Va kesên ê alîgir rêxistina ewa Tirka yanî rêxistinê ê Îgûra tê de cih girtine. Eva dîmenek e yê Îgûran e ê Tirkan e cih tê de girtine di va şera de. Eva jî dîmenê DAIŞiyan e. Ev jî dîmenê DAIŞiyan e tê de cih girtine. Evana jî grûpên ê Tirkan e tê de cih girtine tê de hene. Evana jî ê qaîdê û ecnebî ne kesên ê ku yabancî ne di nava va şerre de cih girtine. Eva artêşa Sûrî ye. Artêşa Sûrî a ku hikûmeta Şam. Pê dibêje em herêma rizgar dikin, em em desthilata dewletê li ser hemû axa Sûriyê em serweriya wê didin çêkirin, bi vana ve çêdike. Niha yek dema ku rewşa hikûmetê, rewşa Şam di nav ewê de bû, di nava dan û standin û di bin cezaya de bû, Amerîka biryar girt ku van cezayên Qeyser ji ser hikûmetê rakê bi şerta. Hinek şert hebûn. Şert çi bû? Yek pêkhateyên civaka Sûrî werin parastin. Dibê tedayî li wan neyê kirin. A duyemîn jî kesên ecnebî ji nava xwe derxînê, nexînê di nava saziyên fermî û ji nava Sûrî gereke derxînê, ji nav saziyê xwe hemî derxînê. Evaya du sûcên pir li berçav diyar kir ku ev hikûmet tersî sozên ku didê navdewletî eksî wê dimeşe. Heta niha cezayên ku birîne yan jî em bêjin civakên ku ji xwe re kirine hedef, destpêkê Durzî kirin hedef, pişt re Elewî kirin hedef, Xiristiyan kirin hedefê xwe, îro Kurda Kurd kirin hedefê xwe, kesên Sunnî zaten di nava wan de Sunniyên ê ku dervî çerçeva Dervî çerçeva ew ê ku hene Sunniyên ku wek muarid ji sîstemekî wisa re evana zaten ji xwe re kirine hedef. Dimînê yanî ev hikûmet temsîla çi dike meselen? Artêşeke bi vê şêwazî êrîşî civaka xwe dike ev çi artêş e? Çawa fermiyeta wê heye? Ev dinya çawa qebûl dike ku dewleteke bi vê şêwazî û bi rastî dinyayê ev qasa alîkariya vê hikûmetê kir? Yanî ev rêvebiriya ku bi şer'iyeta civakê nehat. Rêvebiriyeke de facto gotin me Şam ji Esed rizgar kiriye û hatin Şamê û piştî wê tu diyalog bi vê civakê re nedan meşandin. Ji bo çareseriya pirsgirêkê, ji bo şêwazê aştiyane, ji bo diyalog nedane meşandinê. Bi darê zorê her derê dixwaze têxê kontrola xwe de û bi qetliama ve dixwaze vê yanî herêma têxê kontrola xwe de û civaka biperçiqîne. Ji bo vê îro cardin li Dêr Hafir, li Meskenê cardin zêdeyî 40,000 Va komên çekdar ê ku di bin sîwana dibêjin bin sîwana Wezareta Parastinê de ne anîne li du navçeyên biçûk li wê derê kom kirine û li wê derê haziriya êrişeke nû dike û armanca wan bikaribe vê êrişê berfireh bike. Yanî armanca wê wek dîmena ku her didê derva dibêjê ku ez ê operasyonek biçûk bikim, ez ê hemlakî biçûk bikim ji bo ku em meselê PKK paqij bikin. Niha di mijara PKK de yan jî di mijara ku qesedê kî ye, qesedê çawa ye, her daîm hicetekî wisa derdixîne ku sankî PKK li vê derê va îşê hemî bi rê ve dibe ku viya hiceteke. PKK xwe fesix kir, ortê de tune ye. Pirsgirêka wê li Tirkiyeyê îro di nava diyalogekî de dimeşe. Ema viya her daîm li her derê hîn jî hicet nîşandan evaya neheqiyeke mezin e û berûvacîkirina raya giştî ye. Berûvacîkirina heqîqetê ye, xapandina raya giştî ye. Di vî warî de em her dem her dem me gotiye em alîgirê diyalogê ne, em alîgirê aşîtiyê ne. Li vê derê cardin em dibêjin em alîgirê diyalogê ne, em alîgirê aşîtiyê ne. Lê ev aliyê ku dixwaze bi şer her tiştekî bidawî bike, bi şer her tiştekî amadekarî bike, ez vêna vekirî bêjim. Herêm wê derbasî kaoseke mezin bibe. Ev kaos tenê li vê derê nasekine, Iraq wê bikeve nav de, Libnan wê bikeve nav de, Îsraîl wê bikeve nav de, Tirkiye wê bikeve nav de, hemû dewletên dewrûberî Sûrî wê bikevin nava kaosekî mezin. Rewş gelek giran e, rewş gelek xeter e. Ev hikûmet, hikûmeta ku heta bi niha soz daye raya giştî hîn jî şandeyên navdewletî tên ziyareta Şamê dikin soza jê digirin, lê ev tenê di çerçeva soza de maye. Tiştê ku pêk tînê eksî va soza ye û qirkirina civaka xwe ye. Artêşek nabe ku civaka xwe bi vê şêwazî ber qetliame re derbas bike. Ji malbata min tenê li Şêx Mexsûd heft kes heta bi niha. Ê ku jiyana xwe ji dest dane di hundirê otobîsekî de bi dronekê lê dixînin heft kesî bi ortê de radikin. Tenê ji malbata min. Û dervî wê xelkên ku heta niha wandahî bi hêjmareke pir mezin e. Malê xelkê hatine dizîn. Cenazeyê şervanan ji jûrê de têne avêtin jinên şervan. Ew şervanên ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin, ew şervanên ku dinya parastin, mirovahî parastin, van şervanên ku dinya hemû deyndarê wan e. Îro êrîşeke mezin li ser wan çêdibe. Feqet dinyake bêdeng, dinyake heta bi niha hê jî helwesta xwinî rast li beramber va DAIŞ'iya, li beramber van hovana nîşan nedaye. Ez vê vekirî bêjim ku îro van êrîşan neyên rawestandin, reaksiyoneke cidî li beramberî vana çênebe, ev şer derbasî qadên derva jî dibe. Kesên ku ji derva îro bi rehetî tên Sûrî û dimînin û piştî wê carekî dî derbasî welatên derva dibin, nefikirin ku aramiyê bi xwe re dibin tînin, berovacî wê çi fikrên radîkal ê di hundirê Sûrî de heye carekî din derbasî welatên derva dike. Ev heqîqetek e, ne gotin e. Dibe ku dinya jî ji vê meselê re hişyar be û li beramber vê pir bi rengekî cidî helwesta xwe raber bike. Bi kinahî ez gotina xwe destpêkê vê dibêjim û pirs hebin em karin bersîva pirsa jî bidin.